Wezareta Derveya Almanya ragihand gowan hejmarek mezin ji vîza ji bo malbatên penaber li welatê wan belav kirine ji bo hevdana malbatî ji wan penaberan re. Li gorî rojnameya Bild ya Almanî li ser daxuyaniyên Wezareta Derveya Almanya belav kiriye, got bêhtir ji 322 vîza ji bo derbasbûna malbatên penaberan ji bo Almanya hatine belav kirin, got piraniya wan li ser penaberên Sûrî hatibûn belav kirin. Li gorî rojnameyê got bêhtir 33.75 ji sadî ji wan vîzan ji bo penaberên Sûrî re bûn û pişt re penaberên Iraqî tên bi rêjeya 7.55 ji sadî. Lê rojnameyê nasname û rêjeyên din belav nekir. Raportê her wiha diyar kir ku Wezareta Derveya Almanya di sala 2015 de 72,681 vîza ji bo malbatan belav kir. Her wiha 103,883 vîza di 2016 de belav kir û 117,992 vîza di 2017 de belav kir û di sala 2018 de 27,551 vîza belavkirine heta dema niha. Di hezêrana borî de Perlemanê Almanya hindek tedabîrên nû derbarê hevdana malbatî ji bo penaberan belav kir. Got hejmarek destnîşan kirin ji bo kesên got dikarin derbasî welatê wan bibin heyvane ku 1000 penaber hatin destnîşan kirin. Wate 12,000 penaber bi tenê salane divê derbasî Almanya bibin. Ji destpêka şoreşa Sûriye û taniha, piraniya welatiyên Sûriye berê xwetan welatên derdora Sûriye û welatên Ewropayê. Ku piraniya welatiyên Sûriye berê xwedan welatê Almanya got li gorî amarên netewên yekgirtî bêhtir ji milyon penaberî li Almanya hene. Piraniya wan ji Sûriye û Iraqê ne. Lê eger heye got ew hejmar bêhtir bibe ji ber got penaber biriya hevdana malbatî dikarin daxwaza xizm û karê xwe bikin ji bo got ew jî bigihên Almanyayê. û vê yekê hêla fişarek mezin li ser hikûmeta Almanya çêbibe. Lewma biryara kêmkirina vîzayên destnîşankirî ji bo hevdana malbatî hate derxistin.